Dem baş xwendekarên hêja, îro jî em li pêşberî we ne bi berdewamiyên waneyên me yê erdnîgariyê de ji xwe weke refa amadeyî dido. Îro waneya me waneya di beşa çarem de wek waneya çaran çarem Di rêzê de ye. Ji xwe weke em dizanin, ji xwe waneya me jî bi sernivîsa cêdeyên enerjiyê yên şûngir in. Ji xwe em dizanin waneya berî ev beşa ev waneya berî wê jî çû weke çalakiyên yên aboriyê de geşt derbas dibû û ji xwe berdewamiya van waneyan jî ji xwe weke geşt di vê beşê de geşt hebû û ji xwe cêdeyên enerjiyê jî ê nukleerî weke derbas dibû. Di ji xwe derzî bê de jî waneya bê de jî ji xwe weke pirsgirêkên ji bikaranîna enerjiyan jî em ê wêna bi her we re hevpar bikin. Ji xwe weke em em dizanin weke me di waneya çûnê de jî gotibû ji bo jêderên yên ji em bêjin berdîneya tê bikaranîn fosîla tê bikaranîn ji xwe hêdî hêdî rewşa xwe winda dike ji ber Bandora way a li ser derdorê, ziyanên ku li ser derdorê dikin, ji bo vê na ji xwe em bêjin çavkaniyên jêdera a şûngir yên em bêjin paqij û ziyanê derdorê nake bêtir dikevin dorê de. Ji xwe waneya jî pêşiya we ye. Ev jî weke Çavkanî hin çavkaniyên ku wekî jêderên şûngir tên gotin ji xwe ew jî ji rokê ye serî de û ba heye û ji avê jî tê destxistin hem hem jî ê ji şînatiyan weke biyolojî tê xwarin û yê ên din jî ê ji xwe ê em bêjin têhna a bin erdê jeotermal jî ji wa tê bidestxistin. Ji xwe ji bo. Ji di ji xwe di roja îro de hem welatên di aborî de pêşketî hem yên di riya pêşketinê de a aborî de ji xwe hem bi bile hêdî hêdî pêwîstiya wan a bi enerjiyê heye. Ji ber ku çalakiyên em dizanin çalakiyên mirovayî şîn şênî pir dibin û çalakiyên wan jî pir dibin hem pêwîstiya pir dibin hem pêdiviya wan a bi enerjiyê û rêbazên enerjiyên yên nûjen peyda dibin ji bo pêwîstiya çêdibin her jî ev jî Bilezbûneke ji bo bikaranîna enerjiyê dide pêş. Ev jî girîngiya bikaranîna çavkaniyên enerjiyên yên şûngir ew jî derdixe holê. Ji xwe weke enerjiya a şûngir weke giftara li pêşiya we jî xuya ye, 8% ji enerjiya a cîhanê cihê xwe digire. Ji xwe weke xuya ye bêtirê wê na em dizanin enerjiyê petrol heta ana tê anîn ji ber pêşketina bi taybetî bikaranîna wê di riya a çûn û hatinê de bi rastî. Ev balkêş e, ji xwe a din jî ji xwe em bêjin gaza xwezayê a hêdî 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 xwe bêjin cevla petrolê li xwe nîşan dide. Hem jî komir ji xwe di berê de komir enerjiya a yekem e û hîn jî bandorekê mezin dike. Ji xwe a wek a di waneya çû jî me çî kir a nuklerî jî ew jî hêdî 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 di wî awayî de cihê xwe digire. Ya a şûngir ji xwe 80% ye û ew jî ji xwe rêjeyê wan jî xuya ne. A herî ku ta ana enerjî tê bikar anîn ji xwe wek em dibînin ew jî ya avê ye. A ana bi gelek cureyan em ê wana pêşkêş bi çawa tê bikar anîn. Hem jî a êzingan em bêjin bi dest dikeve. Ew jî ji xwe bi şînatiyan girêdayî ye û hem jî bi şînatiyan ê lawir û zindiyan jî ew jî zindî ew jî 23% heye. Paşê bi dû de ji xwe a bayê bikaranîna hêza bayê enerjî tê bikaranîn û her wekî din yan din yên weke em bêjin ya bin erd geothermal hêlma a hêza erdê û hem jî a rokê a pir paqij e lê hîna neketî asta a tê xwestin. Em karin yek bi yek vana şirove bikin û çawa ev tê bidestxistin û em bêjin taybetmendiyê wana hem jî sûdê ji vê enerjiyê yan jî vê çavkaniya enerjiyê tê girtin. Di serî de enerjiya rokê tê pêşberî û xwendekarên hêja. Em dizanin ku rok çavkaniya hem germahî hem jiyanê ye. Û ji xwe ya herî kevn e û di gelek warê dîroka dîroka mirovahiyê de jî ji xwe ew germahî jî. sûd jê wergirtine. Lê weke bi kaya enerjiyê dereng maye bi rastî. Ana ew jî weke planeke di pêşerojê de ye, planeke di rojevê de ye ji bo bibe sereke enerjiya a em bêjin a çavkaniya enerjiya enerjiyê. Ji xwe ev ev çavkanî weke enerjî a herî xurt û a herî mezin e gi têkeve rojevê. Ji xwe wekî din jî giringiya wê ji ku tê? Giringiya wê tê ku bandora wê na bi awayekî nerasterast li çavkaniyên jêderên din jî heye. Ango jêderên jêderên din jî hêza xwe bi taybet ji rokê digire. Ji xwe weke em dizanin Rok qaseyeke germahiyê gelekî bi hêz dide. Tê zanîn ku her demjimêreke germahiya ku rok dide yeksanî weke beramberî em bêjin çar salê ku cîhan şewatekê dimezêxe. Her yek demek, demjimêrek ji ji germahiya rokê bi ji enerjiya rokê bi qasî çar salê şewatekên ku cîhan gişt tê bikaranîn. Di vî di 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 beramberî vê sûdwergirtin û giringiya wê na jî lê pirsgirêkin hene ji bo bikaranîna enerjiya rokê. Di pirsgirêkên sereke tên pêşberî mirov. Yek ji wê ji wan pirsgirêkan ji xwe em dizanin ku rok Li qaseyeke mezin li cîhanê belav dibe. Em dizanin rok weke em bêjin ev cîhan e, weke em bêjin rok germahiya wê di qaseyeke mezin de belav dibe. Qaseyeke mezin de belav dibe. Lê bikaranîna tîrêjên rokê weke hêz divê di cihekî de bê tomarkirin û jê sûd bê wergirtin û ev jî derfetên mezin jêr divê bên amadekirin. Ji xwe weke pirsgirêka ya din jî domdariya şewqa rokê yan tîrêjên rokê jî li gorî dem, li gorî avhewa, li gorî cih cuda cuda tê guhertin. Yanî dema tîrêjên rokê bên bikaranîn divê her tim domdar be. Ew jî piskêke di vî hawayî de derdixe pêşberî mirov. Ji xwe weke taybetmendiyên weke taybetmendiyên tîrêja rokê wek taybetmendiyên vê enerjiyê Di serî de ji xwe em bêjin enerjiyeke paqij çi qirêjiyê nayne. Ji xwe rok dibe ji xwe em dizanin roka weke em bêjin heyber çavkaniya sereke a pakkirinê ye. Ango a paqijkirinê ye ev rastiyeke. Heybe çavkaniyeke paqij û pir ji xwe em dizanin gelekî enerjiya rokê gelekî pir e û xurt e û hem jî ji xwe nû dike. Her dem Enerjiya rokê xwe nû dike. Çawa xwe nû dike li gorî me, xwe nûkirina wê ji xwe li gorî me ye. Lê em bi milyonê sala gavan bisîn ji xwe rojekê roja ji xwe em dizanin wê hêza rokê, enerjiya wê na wê vemre. Lê li gorî me, li gorî jiyana me em ser rûyê cîhanê em dikin, di wê ayî de ew enerjiya hanê rojane cem me tê nûkirin. Yanî ew kêmkirina weke li ser Çavkaniya enerjiyê yê li ji berdîneya tê standin, ewana zûtir, gelekî zûtir jî tên xerckirin lê alokê ne di wî awayî de ye. Ji xwe di hin welatan de weke enerjiya rokê hem her sal weke em bêjin li cihên em beyabanan jî yanî çolistanan weke çolistana mezin em bêjin beyabana mezin li cihên Efrîqayê li cihên Ustralyayê Bi rastî rok, enerjiya rokê her sa her domdara salê heye. Hinek hene di werzina de pirtirê wêna tê bidestxistin. Ji bo lo rolekê yo mezin heye. Ji xwe ji bo karanîna weke çavkanî enerjiya rokê em taybetmendiyê we deynin a vêna me got paqij, pir û xwe nû dike. Ji xwe ji wekû bikaranîn wekû bikaranîn Destpêkê di sala 1970 de enerjî rok weke çavkaniyek enerjî hatiye bikaranîn. Hêdî hêdî bi pêşketina teknolojiya Bikaranîna enerjiyan, teknolojiya enerjiyê hêdî hêdî bikaranîna rokê jî. Jixwe pirtir bûye. Jixwe em divê zanin jixwe di awayê bikaranîna wê de di serî de wek enerjiya rokê di em bêjin hilberîna a elektrîkê kerebê roleke mezin dilîze. Li gelek welatan ana elektrîka wê ne di riya rokê re tê bidestxistin. Jixwe di aliyekê din jî di hin welatên din jî em bêjin erebe yan tirimbêlan jî bi hêza enerjiya rokê jî dihin bixebitin. Ev jî xasiyek wê ye. Li cîhanê navendên sereke em bêjin ji bo bikaranîn ji sala 1970 de ev hatiye destxistin. Ji bo ke navendên sereke Navendê sereke ya welatiyên ku bêtir enerjiya rokê bi dest dixin em karin wana li serî de di navbera Îspanya û Fransayê de çiyayên Pîrînê hene li wê dekê navendeke a bikarîna enerjiya rokê li wir ava kirine. Ev aya tewareya wêna 200 metre ye. Germahiya ku Germahiya ku ji vê navendê tê derdestxistin bi qasî 320 pileya Silviyos e, yani sentîgrad e. Ji xwe li welatekî weke em bêjin Îsvîçê an ku Swêdê, ji xwe ew jî li bakurê Ewropayê ye, ji xwe li cihê sar e, erdnîgariya wê sar e. Dema ku pileya germahiyê di bin sifir de bi çar pileyan de be, ev navenda agil vê welatî Dikare germahiya 70 pileya Silviyos dest bixe. Germahî, pileya germahiyê di bin sifir de bi çaran, ev navendên a enerjiya rokê bi kar tîn dikarin germahiya 70 pileyan bi dest bixe. Şowekî din ê ku welatiyên gelekî vêna bi kar tînin jî cem e Komara Dominîkan e. Ji xwe Komara Dominîkan e ji welatiyên di giravên yên Deryaya Karîbî de ya li tenişta Kubayê, Jamaykayê di wê derê de ye. Ji xwe ev gelekî vê enerjiyê bi kar tîne. Di di neh salên dawî de ji 10,000 malan re elektrîka dest dixe. Ji xwe weke welatên din jî yên bi kar tînin Îsraîlê heye. Îsraîl jî ew jî navendên wêna hene. Ji xwe li vir de bi qasî 200,000 ton petrol 200,000 ton petrol weke 200,000 ton petrol a çewite li vê dekê enerjiya rokê bi dest dixin. Ji xwe ev jî dibe 3% ji enerjiya a vê welatî ya ku tê bikaranîn. Ji xwe rewşekî di heye tê berbiçav di enerjiya rokê de ew jî ez jê dibêjin germkirina a rokê. Germkara rokê jê dibêjin. Ev germkara rokê çi ye? Ew em bêjin navendên ku bi enerjiya rokê dixebitin û ji bo armanca kelandina tiştan tê bikaranîn, ewan jê dibêjin germka a rokê tê gotin. Em bi vî awayî karin çiya rokê bi dest bixin. Ji xwe sûdên din jî gelekî ji vê enerjiyê heye û dikarin ji xwe re em bêjin lêkolîn bikin hem jî agahiyên xwe bêtir Gêtir cûr bi cûr pir bikin. Ji bo ke a serî de yek din jî enerjiya me got ji bo welatên ê me destxistin me got me got Fransa ji xwe me got vir de komara İsviçre ye. Ji xwe vir de komara Dominikan heye. Û li vir Îsraîlî jî heye. Ewana ê serekene dikarin rokê. Ya serî de ceme enerjiya biyo enerjiyê ango ji şînatiyan enerjiya şînatiyan. Ji xwe ev enerjî bi ji şînatî hem jî ji avêtekên hem jî ji avêtekên yên em bêjin biyolojîk tê bidestxistin. Yanî ew şînatî em dar in, daristan in, em dibêjin avêtekên şînatî yan jî gava tên bikaranîn ci aliyê mirovahiyê de tên bikaranîn ewana tên komkirin û û tê ji vana enerjî tê bidestxistin. Ev jî di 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 şêwayê wê hene di. A wêne wêne hene. Yek jê enerjiyê zindiyan tê bidestxistin û ya din jî enerjiyên ku enerjiya biyogazê a tê bidestxistin. Ji bo ê şînetiyan ê zindiyan tê bidestxistin, Ji xwe evana ji enerjiya ku ji şewa ji sûdwergirtina ji heyberên a lebatî tê bidestxistin. Ev enerjî ji xwe li gelek welatan ji em bêjin ji gelaş ango zibale û avêtekên enerjiyê elektrîk tê bidestxistin. Ji vana elektrîk tê xistin. Ji xwe li weke di serî de em bêjin weke mînak welatê Îsvîçê Çawa dikin daristanan dixin rewşa gazê de û em bêjin şewateka a balafiran tê bidestxistin. Daristanan va daran tînin û wa dixin rewşa gazê de dixin em bêjin kargeha de wana çewitîn dixin rewşa dewsîneke mezin li ser wa pêk tînin ewaya ev darê hanê giş dibin gaz ew gaza han dibe em bêjin şewateka a balafiran. Ji xwe em karin bêjin jêderên çavkanên jêderên ê sereke yê enerjiya a şewat şînatiyan jî a zindiyan jî ev in. Ceme êzing hene. Êzing jî ew jî dar û daristan û darên ê cûr be cûr in. Li ceme ji xwe ji bilî êzingan ceme şînatiyên ku xwediyê tovên birûn in. Em zanin ku Rûne rohn yan jî dohnê wana pir e di em bêjin di tovikê wan de ew jî di serî de cem e gulê berrotê in û pembo û her wekî din jî em dikarin ji xwe di vî awayî de xwendekarên hêja em dikarin lêkolîn bikin hem cûreyên din mînakên din jî bi dest li ser vê li ser van mînakan. Ji bo şînatiyên mînak din çavkaniyek din jî şînatiyên mînak din ji bo mînak din ji bo vêna ji xwe Şînatiyên bi karbonê hîdrot ji xwe ew jî ê sereke ceme petat û birinc û her wekî din in. Mînakên di vêna de ne. Ji xwe wêneyên wan jî li van li ber çavê me ne. Ji bo wekî din jî mînakên din jî ceme şînatiyên Bi protîn hene. Ji xwe ew jî fasûlî bi hemû cûreyê wê na. Ji xwe em dikarin bêjin fasûlî hem jî dikarin belkî fûl dikevê de em bêjin ji xwe em bêjin şoqil dikeve wî warî de dibe dest dikeve. Ji xwe wekî din jî mînakên din jî reh û qurmên yên şînatî yan yan tovilê wan jî yanî dest dikevin. Ji xwe mînakên din jî ji xwe gelaş an jî zibale û avêtekên pîşesaziyan Û bajaran jî dibin çavkanî ji vê enerjiyê re, hem jî avêtekên lawiran. Avêtekên lawiran ango em dikarin bêjin avêtekên wan a yên lawiran di kom dikin derekê û em bêjin hin em bêjin madên kîmyawî bi ser hêberên kîmyawî bi ser wa dikin û û diparêzin di binê erdê dûrakê dikare awaya gazekê bide hêzekê gazê bide ew gaz bê em bêjin bê Tengkirin û têkevin carna de karî karîgeha birêk û pêk bike yan jî bixebitîne. Enerjiya biyogazê çawa ye? Ev jî çawa dikin? Ew avêtek yan jî zibale gelaş û avêtekên yên avêtekên ên lebatî dixin holekê de ku wêna bê oksîjîn bimîne. Ev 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 avêtekên hanê dixin wêna ji oksîjînê diparêzin. Ev şewate di bi dest dikeve. Ji xwe dema ku ji oksîjînê tên parastin guhertin pêr çêdibin. Ji xwe di encama vê de gazeke bêreng gazeke bêreng û bêbêhn tê bidestxistin. Û ji xwe ew ew ev gaza han jî hem bêreng hem bê em bêjin hem bêreng hem bêbêhn hem jî ji hewayê siviktir e. Ji xwe ev gaz di sala 1930 de û vir de li Hindistanê hatiye bikaranîn. Îro li Çînê ji xwe heft milyon em bêjin keval, heft milyon em bêjin panyon li Çînê biyogaza ji xwe hilbirînê hene. Ji xwe Brazîlyê jî ji germahiya şam ji genimê şamî hem jî ji qamişa şekir, spîrto yan jî alkol tên çêkirin. Ji xwe alkol weke şewateka motorana tê mezaxtin. Li cihekî din jî li bajarên Elmanyayê weke Munîxê, li Munîxa Elmanya bi tevahiyê kargehên ku 25 salan kar dikin di demjimêrekê de 70 ton gelaş û avêtekan dikin şewatek û dikirin elektîrk dest dixin. Di 25 salan de 70 ton gelaş dikin elektrîk. Jixwe ev jî weke Ewana jî her du weke cûreyên çavkaniyên enerjiya yên biyolojîk bûn. An enerjiyên hîdrojînê, ji xwe em dizanin hîdrojîn wek gazekî girîng ser wê cîhanê ye. Ji xwe evaya bi rastî berbiçav e, ew jî weke heybereke bi dest, heybereke em bêjin heye û domdar e, dikare bibe çavkaniyeke enerjiyê. Ji xwe enerjiyên hîdrojînê, Ji xwe em bêjin herî berbilav e. Gava ku hîdrojîn bi awayekî serbest be, ji xwe ev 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 gaz bê bêreng, bê bê bêhn û bê çêj e. Yanî ne rengî wî heye, ne tê dîtin, ne tê fêmkirin, ne tê çêjkirin. Lê di xwezayê de ev weke hîdrojîn weke serbest tune ye, bi hin heyberên din de dikeve hev girêdanekê de, hevgirtinekê de weke em bêjin di avê de weke di avê de hîdrojîn bi oksîjînê re avê çêdike, em weke ji wek dibê klorê, esîda klorê çêdike peyda dibin. Ji xwe hîn mînakên din jî em dikarin di esîda de ji xwe her esîdeke bê hîdrojîn nayê bidestxistin. Ji xwe ji ber ku hidrojîn ji ber hidrojîn ji xwe di piraniya xwe de ya di rewşa ya gaz de ye ya ron de ye. Oksîjîn hidrojîn di rewşa a hişk nayê kêm tê em ê destxistin bi piraniya wê ne di rewşa gaz a ron de ye. Ji bo lo hem hem tomarkirina wê ne hem parastina wê ne hem veguhestina wê ne hêsan e. Hem veguhestina wê ne ji cihekî heta cihekî hem jî Em bêjin tomarkirina wêna jî hesan e di vî awayî de. Ji bo weke beşek din a enerjiyê cem çavkaniya enerjiya bayê heye. Ji xwe enerjiya bayê ji xwe di cîhanê de a herî kevn hatiye bikaranîn. Ev wek de çavkanî. Ji xwe evaya di roja me îro de weke çavkaniya enerjiyê ya a şûngir a girîng tê bidestxistin. Ji xwe ji bo weke welatên ku enerjiya a bayê weke çavkaniyê bi kar tînin bêtirê wana cem e Welatên Yekbûyî Amerîka ne û Danîmarkê ye. Ji xwe di wêneyê de xuya ne ku awayên bikaranînê gelek wana em bêjin tên bikaranîn. Evaya ji bo weke ba Weke em bêjin çengan çê dikin yan jî çikayî bo bal wa xwe hem jî ji xwe hem jî elektrîkê çê dikin hem jî dikarin di avê de jî bi xwe pê kar anîn û kargeh ê di avê de ê bitrolê de dixin ya ên masiyan jî wek kişte dikarin vana bi kar bînin. Ji xwe em dikarin weke di vê xiştekê dixuya ye hilberîna a enerjiya bayê ji xwe qasêya wana ev jimarê han jî bi Megawaytin ji xwe eva ya ji xwe li vê na xuya dike. Ji xwe welatiyên hatine nîşankirin jî ji xwe ê bêtir vê enerjiyê bi dest dixin. Welatê Yekbûyî Amerîka ne, Elmanyayê ye, Spanyayê ye, Çîn e û Hindistanê ye. Ji xwe eva ya ev xiştek bala me cihê gelekî dikişîne. Yanî weke em bêjin mînak. Ana di va xişteka de destpêka 2050 de Elmanya sereke ye di vî awayî de bi 18415 mega Watt jî tê bidestxistin. Lê û Welatê Yekbûyî Amerîka 9000 tenê yanî bi nîvê a Almanyayê. Lê di 2083 salan em dijîn Welatiyên Yekbûyî Amerîka ji li Almanyayê bi dest bêtir xistiye. 25 di bi qasî nêzîkî 24an. Ji bo lo ev ev pêşketina wêna bêjin cûr be cûr e. Yanî welatiyên hene bêtir pêş dikevin ji welatiyên din. Welatên dest pê kirine bêtir pêşketina wan ne bileztir e. Mînak gindî jî hûn dikarin bibînin di vî awayî de. Yanî rêzkirina di 2050 de ne wek rêzkirina destxistina vê enerjiyê di 2080 hatiye guhertin. Ev jî diyar dike ku çi qêsî welatin hene dikarin Erê dereng tişta bi dest dixin lê bileztir û bi zûtir û bi xebatên meztir enerjiyên din bi dest dixin. Û welatên ku bi destpêkê de dest xistine jî li dawiya vê dimînin. Ji xwe enerjiya sereke a hê hîna em bêjin destdayî ye lê kêm hatî destdayîn ew jî enerjiya a binerd e yan jî ango jeotermal jê diwetin. Ji xwe em vêna çawa pênase dikin ew têhna a erd a bin erdê têhna a a bi kurahiya bin erdê a ku kom bûye bi hezarê milyonê salan di bin di wê erdê de çik bûye em jê dibêjin enerjiya bin erd. Ji xwe ev enerjiya hanê ji xwe ev bi derdikeve biriya qilşan, biriya newalan, newalên kûr, hem jî hem jî qilş şêr û erdê. Ji xwe ev awa yan bi avê germ re, ava germ derdikeve, ew têna hanê pê derdikeve, yan jî bi hilmê re, hilmê di qilşê avê re, yan jî mirov bi xwe çawa kirine erd kolane û gihane wê ew em bêjin ew germahiya di kûrahiya erdê de. Ji xwe di roja me ya îro de nêzîkî heft qasî 7000 megawayt enerjî bin erdê tê bidestxistin. Ji xwe ev ji xwe ev qasî ev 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 qasî tê tê hesirkirin ku ev qasî hanê Ji xwe dawiya vê sedsalê de, di dawiya sedsala a em bêjin di 2000 û di 2000 a sedsala a 2000 ê am tê de ne, sedsalê dawiya wê nade 7000 wê bigê 15000 megawayt. Ji xwe ev jî tê qaseya ku herî kêm 40 welat wê sûd jê wergirin. 40 welatê dinyayê wê sûc vêna wergirin. Ji xwe ev enerjiya a di bin erdê de li gelek welatiya hatî belavkirin, gelekî hatî belavbûn. Ji xwe evaya jî em bêjin ev enerjî di gelek awayan tê bikaranîn. Wayê tê bikaranîn em bêjin weke em bêjin germkirin weke pîşe di em bêjin deverên ê germkirinê pîşesazî ye, çandinî ye û li herberîn elektrîkê jî dikarin sûd jê wergirin. Li New Zealandayê ji xwe ev gelekî tê bikaranîn, di kargeha kaxezan de tê bikaranîn. Ji xwe li Welatê Yekbûyî Amerîka di kargeha hişkkirina tovan de ev enerjî tê bidestxistin. Li New Zealandayê, xwendekarên hêja li New Zealandayê ji bo kargeha kaxezan û li Welatê Yekbûyî Amerîka ji bo hişkkirina tovan tê bidestxistin. Ji bo enerjiya pêlan em bên weke cureyek din ji Ji bo ku çavkaniyek din, awayek din ji enerjiyê a şûngir enerjiya pêlan e. Ji xwe em dizanin ku ev pêl ji xwe pêlên ê gol û ê derya ye, ê derya û ê okyanûsan e. Ji xwe ev gelekî em bêjin jêdereke giring a enerjiyê ye. Ji xwe ji derveyî cemseran, ji derveyî cemseran, cemsera ne tê de, ji ber cemser em bêjin cemser qeşa digire û pêlê wê ya ne bi wê hêzê ne, ji derveyî wê ya peravên okyanûsan digihê qazî hezar em bêjin 10 1000 kîlometr. Peravên yên okyanûsan ji bilî yê cemseran 100,000 kîlometre. Ji xwe di serî de li welatên ku vê enerjiyê ji ji a pêlan dest dixe Fransayê ye. Ji xwe wek em dizanin gelkî Fransayê ana hatî dubarekirin û gelek Fransayê di awayê em bêjin enerjiyê şûngir de gelekî pêşketiye. Gelekî dixwaze ji şûna em bêjin çavkaniyên enerjiyê yên yên berdîne ji cêla wan a enerjiya şûngir bi kar tê. Ev welat di vê di vê awayê de gelekî pêşketî ye û baldar e. Li li peravên deryaya Manşê ji xwe di sala 1966 an de kargeha enerjiyê pêlan a ku 260 megawayt enerjiyê hildibirîne hatiye avakirin. Ev destpêka wê ya di Fransa dest pê kiriye li peravên deryaya Marşalê bi 240 megawayt hatiye avakirin. Ji xwe berdewamiya wê ji welatên din jî ketine dorê de, yek ji wê jî Welatên Yekbûyî Amerîka jî bi vê hanê hatiye gelekî pêş ketiye bi karayîna vê enerjiyê. Ya di dawî a em bêjin awayên enerjî çavkaniyên enerjiya ya şûngir ceme awayên ji rabûn enerjiya rabûn û Daketina avê. Ji xwe em dizanin ku di cîhanê de rewşa di deryayan de, di hin deryayan, di hin herêman de bi bandora hêza hem bandora hêza a heyvê, kêşeya heyva heyvê hin di avê deryayan hin ji wana bilind dibin hem jî dadikevin bi vî awayî. Ev ev daketin wana hêzekê çêdike, hin welatiyan jî sûd ji wan girtine. Em bêjin bendav çêkirine ji bo enerjiyê yan elektrîkê yan hêza enerjiyê jê çêkin hem jî elektrîkê di wî awayî çêkin. Ev enerjî di sedsala nozdan de hatiye lêkolînkirin. Ji xwe dîsa di rêzê de Fransayê li perava dîsa em bêjin Kendava Manşê ev jî kargehek hatiye avakirin. Ji xwe ev kargeh 140 megawaytê ji elektrîkê hêldibrîne. Ji xwe li Rûsyayê 400 megawayt, li Çînê 10 û li Kanadayê 18 megawayt Ji xwe ji enerjiyê di riya vê enerjiya a rabûn û daketina avê tê bidestxistin. Ji xwe re weke wêneyê jî xuya ye xwendekarên hêja di vir de ji xwe weke di di a jor de ji xwe xuya ye em bêjin çikên yên Yên avê digerînin, yên elektrîkê derdixin li binê avê din gava av radibe û dûrekê vedikişe wê hêzê çê dike. Çawa hêzê çê dike? Divê vêna cî xuya ye ji xwe di vê waneyê de av gava bilind dibe, av derbas dibe ji xwe çikên vekirî hene, coyên vekirî hene, dihêlin av xwe bilind dibe, radibe derbasî Aliyê din dibe, li vir qefîs hene vê avê digirin û dixin coyên teng de, di wir de jî ji xwe em bêjin çîkên dolabên motora hene ê elektrîkê, gava av tê bi xurt tê û li wa em bêjin li wa keringa dixe yan jî li wa dolaba dixe û wa digerîne bi wî awayî jî elektrîkê em bêjin hildibrîne. Ev xwendekarên hêja bi vî awayî em gihaştine dawiya vê waneya hanê weke enerjiyên şûngir. Hûn dikarin hem weke mînakên nirxandinê êl dawiyê waneyê jî em dikarin li ser bihizrin hem jî hûn dikarin ji xwe re hûn pirsan ji xwe re bikin û ji bo hûn nirxandina xwe ka we çi qeysî bi xwendina hem pirtûkê hem jî bi temaşekirina vê vîdeoyê ka we vê waneyê we çi qeys sûd girtiye ji xwe hûn ê vê di wê awayê di kêmasiyê xwe bibînin û dikarin hûn careke din bihizrin hem lêkolîn bikin ji bo hûn sûd hem ji vê mijarên yên enerjiyê bigirin. Di serî de weke mînakên nirxandinê enerjiya biyogazê çawa çêdibe? Jixwe enerjiya biyogazê me got çawa? Me got avêtekên yan zibale avêtekên pîşesaziya wan ji oksijînê tên parastin, tê de gazeke me got gazeke bê bê bêhn bê reng û ji hewayê siviktir derdikeve holê. Taybetmendiyên hîdrojînê yên dema ku di rewşeke serbest de be çi ne? Me got hîdrojîn gava serbest be ji xwe gazeke bêbêhn, bêreng û bêçêj e. Lê me got ev aya di xwezayê de nayê bidestxistin, piraniya wêna hevgirtî ye bi heyberên din re. Di xwezayê de hin mînakan li ser hevgirtina hîdrojînê ya bi hêmanên din re diyar bike. Me me Mînakên di waneyê digotin hûn karin mînakên din ji xwe re bihizirin. Wek em bêjin esîda a kirkutê jî çêdibe. Em bêjin esîda a hesin çêdibe. Yanî çi em bê di wî awayî de esîd hidrojîn tê heye. Ji xwe av jî yek ji wa hevgirtina yek hidrojîn tê heye dike dibe mînak. Enerjiyê bin erd pênasê bike û ev enerjî li li Welatê Yekbûyî Amerîka di çi de tê bikaranîn. Ji xwe me got a bin erd, me got ew hêza bin erd ew ew germahiya ku di kurahiya erdê de maye bi hezarê salan, milyon salan ew a em jê dibêjin enerjiya bin erd. Ji xwe me got di riya qelşan hem jî di riya bi riya avê re a germ hem jî di riya qelşan re bi bi hêwî re derdikeve hem jî bi kolandina mirovan re dikolin derdixin pêş. Welatê Yekbûyî Amerîka de ji xwe me got di hişkkirina tovan de di kargehê hişkkirina tovan de ev ê nav kar tîne. Vî awayê xwendekarên hêja em giyan dawiya waneya xwe, em bi hêvî ne ku hûn sûdekê jê re bigirin û di heman demê serkeftinê jê re dixwazin û em ji malbata dixwazin ku derfetên dîsa em vêna dubare bikin, derfetên weke mala xwe bikin dibistan ku cihekî cuda hem jî derfetên yên ku li enternetê hem jî din jî ku bixwînin û qut nebin ji waneya xwe bimînin di xêr û xweşî de.